Kurdistan warê xwe her hêl gelek delale. Yani ji Efrînê bigire heta Kobanê û heta Serê Kaniyê û Amûdê û heta Hesekê û heta Kamişlo û Cizîrê û bi rastî axa Kurdistanê him ser û bin xêr û bêr e yani. Ava li Kurdistanê heye kêm li welata heye. Yani em xudan şansekî mezinin bele me şansê xwînkî wenda kiriye. Şans hindikî berebere çê dibe gerek em dest xwe bigirin tişê destkeftî bernedin bele em hêdiyê dest xwe kin. Ji ber wî hawî jî ez xelkê me rojavar dibêjim heyran çavê wan im. Wan gelek zehmet kişandine. Dizanim ji wan jî gelek hez dikim. Wek hunermendê wan. Bila welatê xwe bernedin. Pêşe rojê de Kurdistan behişta dünyayê. Hizmetê dikin her siyaseta A bi B bi C bi D bi çi bi ferq nake. Ew kesê canê xwe dide ji bo Kurdistanê. Yani ew bo me gelek ezîz û hêjayê. Ji ber wekî hevdî qebûl bikin. Rojava bi millet çê dibe. Heger millet berdi biçe qîmeta rojava jî namîne. Heyfe. Rojava xudanê welat perweriyak pir bilind e. Çand û hunerekî pir bilind e. Rastî yani ez kam bibêjim rojava dikeve nîveka bilindiya çand û hunerê Kurdistanî. Ji ber wê yekê Kurd çavê xwe bidine û nehêlin gel zêde welat berdin û xalî bikin, wêran bikin şûn warê xwe. Heyf e.